Rabû çû kete serê axurê tewra cînarê. Bila xêrê bide cemaetê me. Silav û hurmet temaşevanên ezîz civat û kilam programa we dest pê dike ez benî îro jî du mêvanê me yê ezîz di civata min Kekê Çetîn û mamostayê me yê hêja Mehmûd Ebdullah ta bi du mêvanên ezîz em ji we re dibêjin merheba ez benî. Mêvanên me ji Erdîçê hatine ji Serhedê ne ve çend hefteya wiha em li Serhedê ne. Te zivistan e çile ye derva sar e Yanî ji kilama xweştir di van şevan de balke tişte nîne. Belê. Ya ji bo Serhediyê me. Û em pê zanin ku gelekî cumhurê gelek heyranê dengê Serhedê jî hene. Ji bo wî em Serhedê ne. Ji Erdîşê kak ez ji Kurdistanê nû hatim ev kak hê li ser zimanê min e. Kekê Ezîz kekê Hikmet. Belê Ser çava ser sera hatiye ez benî. Mala te ava, Xwedê te ji te razî be. Mala ava. Dîsa hevalekî me din, dengbêjekî me din, ew jî dîsa ji Erdîşê hatiye, kekê Îbrahîm, dengbêj Îbrahîm, tu jî bi ser sera ser çava hatî. Spas dikim, zor Min spas. deynê xwe da, wezîfa xwe kir, dey ji dora mamoste Mehmûd. Bi rastî wextê ku em însanê ji hev cuda renga reng em însana dibînin, em bêhtir kêfxweş dibin. Ji ber ku rengê Kurda, dengê Kurda, Deverên Kurda ji hev cuda û hev temam dikin. Em ev xweşiyekî ye. Û bi rastî jî pir kêfa min hat ku Kek Hîkmet te behsa ew ê jî kir, behsa rêxistin em dibêjin xelk mesela dernek ku dibêjin. Yanî dernekek resmî ku we ji xwe re daniye û we karibiye dengbêjê herêma xwe Yanî kêm kêm, kêm kêm yê Ercîşê û di pey de jî yê deverê din a eger hebe win di nav komela xwe de we bi cî kiribe. Yanî ez we pîroz dikim ev gelek baş tiştekî ye. Belê. Û ser çava Kek Îbrahîm jî cara ewel e ji xwe em di bernameyek de ez û we em hev dibînin. Hûn û Kek Mêdî heq û hiqûqê we bêtir e ew tiştekî din e. Dîsa dibim hûn bi xêr hatin ser çava. Ser çava. Kek Çetîn ji xwe daîmî ye ez zêde. Kekê Hikmet te, te behs kir Serokê Komelaya Dengbêjên Erdîşê ye. Bila hinekî behsa xwe ji me re bike. Belê. Belê kekê min ez wiha bêjim ez serok xalê min kek Salih di nava me de hebek yaşlî ye yaşê wî zêde ye. Di nava dengbêjê me yê Erdîşê teva de ji bo hurmet û qîmeta wî me ew kiriye serok û ez û serok tirkî tî dibêjin herê yardimcîsî. Cigirê wî. Ez jî cigirê wî me. Lê dem û tevgêra dem û tevgêra temamî tomergahê temam ez didomînim. Belê. Yetkiya aktîfa wî yetkiya ku ji walîlixê de dane min bi belgelî. Tu kurekî tu kurê dengbêjekî navdar î. Hinekî behsa bavê xwe jî devam bike. Rêza ji te razî be gelek sax bî. Ez lawê Memedê Paniyê, Memedê dengbêj lawê Memedê Paniyê. Bavê min di welat de tev dinasin, tev dizanin. Destanbêj e, sif bi dengbêj nîne. Destan bêje. Mesela em dikarin wiha bêjin, destanek wek destanekî mînanê Senem Xanimê û li hêla Diyarbekirê de çêbiye. Wek destanekî Xezala Mendol Axa û Dewrêş Begê lawê Kurd Elo Memed Paşa li Aqtûzê û Qere Derbend, Qere Derbend gergera niha ye. Wî şaxî Qere Derbend bûye navê wî. Olayekî ji xwe zaf cuda ye. Xelîfê Bexdayê ça ku hatiye û maliya wî Xezal bi destê zorê ji lawê xwe re bibe falan ew tiştane di qasetê wî de Xuda esketê dînemîş bikî înşallah. Yek mînanê destanek mînanê Evdo Seyrê Ûsif Haşa û Eladîn Begê. Hela ku hê navê Îdirê ku Qapîsaj bûye. Va va ez texmîna belkî 400 450 sal hewltir bikim. Wisa hewqas salekî dûr da tê. Belkî wata ku ku girtiye ji hostayê xwe veya ji wan destan bêjê ku di oda de gotibin ewqas berfire nîne çêkirina wî ye niha ku çêkiriye çêkir ê wî ne li ser wan bûyera ku çêkiriye merivê ku dinemîş bikin bar bike ku negirî jî tune ne. Belê. Kek Hikmet em ê behsa bavê te bikin. Rehma Xwedê lê. Rehma lê bavê te. Em ê behsa kilamên wî bikin, em ê behsa jiyana wî bikin. Kurê wî tê ji devê xwe ji me re qise dikî. Bila Kek Îbrahîm kilamekî dest pê bike û em sohbeta xwe bi kilamekî wî bixemlînin û dûv re jî pirsên mamosta jî hene yê min jî ku ez meraq dikim ez ê ji te bikim çimkî tu Kurê dengbêjî, tu bi xwe jî dengbêjî lê tu ji min bipirsî lêkolînê te û di vê derheqê de şarezabûna te ji her tiştê hêjatir e ji bo min. Ser raya xwe ez bêjim. Ey Cevlekekî Îbrahîm ji me re kilamekî bêje dû re em ê dûmayîkê bînin înşallah. Kilameke bînî ez ê pêşkêşê cemaeta we kim. Weriye mal, weriye mal, Hey, lolo la kul seserê min o tera derbas dibe sal û zeman. Lolo dîno ta, lolo dîno bêje çime gelî. Gelîm dar bû law çime gelî gelîm dar bû Minê dest navî te çi qadarê çi qise me da mêlo xwar bû Xey parvî çaxê kaxiza min e sebra dila nava hev da hebû Îsal pê re çamîtanê ku kêvrîşka dewsin dabû. Dolo dîno bejel semera Xwedê yeke Lolo bira li semera Xwedê yeke Ez ê bintara me dinêrim dîna xwazim ê zinarê asê hêlûna teyrê perbeleke Hey Gelî cemaetê ez ê duakî bikim hûn ê bi min re bêjin amîne. Xwedê Rebê alemê tu wext û zemana mirazê bêdil hasil neke. Werî eman, werî eman, werî eman, werî eman. Lolo dîno li ser serê min o te re derbas dibe sal û zeman. Lolo dîno te wê diçî bêje min jî Lolo dîno te wê diçî bêje min jî Xwedê zane çavê min ê avê sira mane tijî. Hey dema berê te dikete memleketê xerîbê xerîbstanê Tu nezvirî qet te nego çavvelekê xatirê te jî Hey werî eman werî eman werî eman werî eman Lolo dîno ser serê min o te re derbas dibe ê sal û Hey. Gelerdiko keşke canê dilê me qawîşa aha qereq xwe Lolo dîno dilê me qawîşa qereq xwe Xwedê zane xwe berdaye ez tu pêjeka zore xwe Hey ez ê terka çavê reş û biriyê belek nadim Heta dergûş negrî pêşê negre nevê do Hey werî eman werî eman werî eman werî eman Lolo dîno ser serê min o te ra derbas dibe ê sal û zeman. Keçkê digola ku ez xerîbim ne ji virê merê bira ez xerîbim ne ji virê Xwedê zane ez girara bi kundirê Hey xenca ez xwestim xiraba ji xwe re ê wez dibirê Hey werî eman werî eman werî eman werî eman Lolo dîno li ser serê min o te re derbas dibe ê sal û zeman xêl. Hey saeta te xweş, saeta te xweş kekî ben. Yani gelekî xweş bû. Tiştekî bala min kişand. Yani şêwaza wî Şêwaza vê kilamê neyê Serhedê bû. Nexêr. Yanî mîna şêwaza yê Botan. Aynen. Li min wisa hat zanîn. Rast e. Şêxê min ew ke di nav herêmên Kurdistanê de dayîn û standin gelek zêde ye. Tê bîra te me got mesela li Behdîna Siyabend û Xecê tê gotin, tu lê dinêrî jêdera. Ew ê jêdera kilamê yanî cihê ku kilam jê derketiye. Mesela yek jê em Îsa Berwarî dibînin li wê derê ama tu lê nêrî qewimandin li Sîpanê Xelatê ye. Sîpanê Xelatê Serhedê ye. Yaxud. Erê yanî tişta te got rast e. Yanî çima ji bo ta ew terz? Yanî meqam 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 belê. Yê botan bû. Belê. Jê em jê bipirsin tu ji kî bûyî Kekê Îbrahîm? Kekê min bav kalê me ji Cizîra Bota çûne. Belê. Aslında em xelkê Cizîra Bota ne. Eynî min ê jî bigot. Edî ewî got. Belê. Em ji wira çûne Erdîşê êwirî ne. Berjêrî ne. Berjêrî ne. Peki birayê te çawa qefat? Walla te zehmet kir. Walla na belkê ne bijin Pir baş. bijin. Kuro li me fîlman neke ji xwe te jê pirsiye wallah bîllah tellah. Wallah te nepirst. Wallah min nepirsiye ev. Qe kekê Mehdî qe pirs nekir dizanibû yanî. Saeta wî xweş be. Saeta wî xweş be. Spas ji bo wî. Ev gundê we gundê Êrşad. Ev tev dengbêj in kekê min. Belê dengbêj tê re gelek hene. Xalê min jî dengbêj bû Hiseynê Rehmetî. Bandê wî jî hene. Min da ser çokê xwe ji min re kulam digot. Ya jî xalsê apê Xelefe ye xaş dibêje. Ew jî mawstê min e. Xwedê ji we razî be. Em devamlî gunda dibêjin yanî. Subheta me heye em kulam dibêjin, cihê me heye, em çine çarsiyê, hikûmeta vê vekiribû qewe em çine cihê wî. Kekê Seyîdxan Belê. û kekê Şeref ew jî ne ne Ew jî Belê. eynî ji gundî ne. Ew jî Eynî pismamê hev in. Xwedê kêf kêfa gundiyê we kêf kêfa wan e be. Belê. Çi her roj ku li koşkekî rûnên û kilama bêjin heyat ji we re xweş e. Kekê gundê me zaf neşelî ye yanî. Ne wey? Aliyê kilama va, daweta va çi hebe yanî neşelî ne. Kekê Eva min meraq kir eceba di gundê we de dawet çawa ne? Şêxê min Erdîş hemen hemen te wisa bi wî tiştî ku aniha du heb jî malê dengbêja di nava Erdîşê de vekiriye. û hero hero sibê zû hefta da dest pê dike heyanî êvarê ku erebê gunda herin gundê xwe. Maşallah. Belê eynen dewam dike. Ew mînanî vira mîkrofon sira de tişta jê kêm çekime. Allah Allah. Belê. Dengbêjê û deverê başqe tên. Mesela ji Agiriyê, ji Gihadînê, ji Bazîdê, ji Muradiyê, ji Xelatê. Kek Hikmet çend endamê we hene? Endamê me aslında yê fermî yek tenê ye. Îja di ewê de di şehir de wisa ew bîye, wisa bîye tiştekî ku li hema ji hemû kesî xweş tê. Sê esas sê heb bûn. Yekî wî ew bû ewa bela kirin, bi xwe bela yanî bi xwe bi xwe bela kirin. Ew dengbêj bûn. Kek Îbrahîm jî eynî nava wî ewê da bû. Piştî zelzele ku çêbû bela bû. Beriya zenzelê de sê heb bûn. Piştî zenzelê yek bela bû, du hebê yek ya fermî, yek jî ya normal û dengbêj mala dengbêj a. Nav lê kiriye ji xwe re. Çend dengbêj teqrîben diçin tên Dengbêj anha di Erdîşê de ser 20 hebî heye. Ê ê ji deverê başqe jî ku tên. Belê. Roj heye du heb sê heb yanî xisûsî siyar dibe û tê mala dengbêja heya êvarê li Erdîşê de kilama dibêje êvarê siyar dibe û car din diçe. Zewq e. Tamam lî kekê karê ona ew e. Kar ew e. Bes zanî çawa ye kek Hikmet? Mesela em bername em bi kî re çê dikin em lê nêrin hinkî navê dinê derketin. Yanî ew navên ku tesîr kirine li ser dengbêjên îroyî û ji nû ve hinek dengbêj derketin. Mesela kek Îbrahîm got xalê min. Belê. Belê. Xalê te nemaye ne wisa rehmet kiriye. Çûye rehma Xwedê. Çend salî bû wextê ku çûye rehma Xwedê? 75 hebû. 75. Û çend sal e ku rehmet kiriye? Hemen kete deh sala. 85 ez be. Mesela tu lê nêrî kes bêwijdaniyekî piçek heye di ortê de. Yanî carna ez ji wan tişta ez gelek aciz im. Rast. Yanî her kes dibê ez heme ji xeynê min kes tine. Yanî ev ezîtiya me esas me kuşt. Me kuştiye. Ezîtiya me me kuştiye. Divê xalê min hebîye mesela ez navê wî nû dibîzim. Dengbêj bîye û tu dengbêjiya xwe ji wî hîn kiriye. Belê. Kilamê wî li piyasê hene? Belê bandê wî hene. Bandê wî. Belê piyasê de hene. Mala eqreba wî de hene. Zêde bela nebîye. Bela nebîye nava Belê mala eqreba wî de hene. Niha ez benî pê dizan hinekî li ser şert û mercan e. Yanî bêwijdanî belkî tabîr hinekî hişk be. Hinek giran e. Lê li ser şert û mercan e de muqederatekî ye. Ez ê meselê bînime ser çi. Mesela te dî wextî îro yê ji dengbêjiyê fêm bike jî fêm neke jî. Wextê ku we got dengbêj ewil navê kî bi lêv dike? Dibê Şakiro. Dibê Şakiro. Xeynî Şakiro qey dengbêj tune bû di memleket de di Serhedê de. Di wê demê de. Û vê paşiyê vê gelekî însanan zanîn ku Resoy Muhacir, Resoy Gopalan hê hostayê Şakir e. Hostayê Şakir, Şakiro bi xwe dibêje. Yani ne raya min e ku hinekî bêjin ya şêxê me wa te disa got Şakiro wiha wiha. Ew bi xwe jî dibêje dibê ez wek şagirtekî xwe dibînim ber Reso de. Dibêjî çima dengê Şakir êdî bela bû? Dibêjî çima dengê Reso êdî bela bû? Çimkî têkiliyê van dengbêjan û malmezinan hebû. Malmezin Saet xweş. Îmkanê wan hebû, firsetên wan hebûn, teybên wan hebûn. Ne? Dengê wan qeyd dikirana û bela dikirana. Qisa gotî belkî yê xalê wî walla car caran hinekî ji ma bandê wisa dişeyînin dibê eva bavê min e. Ez vedikim yanî dengê wiha min sehne kiriye. Lê deng heye lê nam tune. Nam tune. Îja ji ber çi de di gund de maye zêde têkiliyê wî û dev dorê çênebûye. Bi mal mezinan re têkiliyekî wî çênebûye û nehatiye naskirin. Yanî em vê jî bêjin di memleketê me de Di dengbêjiya Serhedê de belkî navê Şakir dengbêjekî bê emsal e, ne heddê me ku em rabin hinekî kêmasî û qisûrî wî em bêjin. Yanî heqeten dengbêj e, şahê dengbêj e. Bes yê di eyarê wî de jî gelek dengbêj hene ku me navê wan nebihîstiye. Ev jî rastî ye. Xwe şêxê min biborîne. Dengbêjê welatê Serhedê 20 û 21 heb ê wî çaxî. Kî ew dengbêjana ji Şakir jî dahîl ê jorna ê wê virdatir 21 heb falan min hemû jî dîtin. Min hemû jî dîtin. Ez ba wan rûniştim di kultura wan, di dîwana wan, di cemaeta wan de mezin bû. Ewana namdar bûn. 20 21 hebê wî namdar bûn. Belê. Belê. Ewanê mayî ku tu dibêjî mesela yek wek xalê Kek Îbrahîm. Belê. Ewana ji gundê xwe tenê derneketin. Hema di gundê xwe de man. Na na ez vê bêjim mesela Reso heke ku mala Şê Merûf nas nekira. Mesela anha di arşîva destê me de çend kilamê Reso hene? Kêm in. Bêje 40 heb. En zêde kîn tune ne xwasa. Bêje bêje 30 40 heb. Yê qeydê kî ne? Ê wan e. Mala Şêx in. Mala Şêx Qeydê mal mezinan in belê. Pekî ku ew nebûne Reso neçûye dîwana wan de kilam negote wan dengê Reso ew nekira. Ê Şakiro. Qeydê destê me de ê Şakiro. Zafê wî çavkanî ji ku ne? Ji mala kî ne? Yanî ji mala Ebdulmecîd Mala Ebdulmecîd Weysî. Belê. Ew bela kir. Belê. Mesela Filîtê Aqtepeyî yanî çend heb nas dikin. Bavê te çend heb mesela bavê te em bêjin ku ew kesê ku lêkolîn jî li ser dengbêjî dikin navê bavê te mesela çend heban nas kirine. Çend heb guhdarî kirine. Ew di welat de pir tê naskirin. Ama Ama lêkolîn kirin, vanê ku lêkolîn kirine wana Çakî kirine nizanim kêmasî kêmasiya wan e yan a me ye. Ez ewî nizanim ez dibêm qey a me ye. Îja min çima ew kêmasî jî kir kir. Li ser bavê min bi kilamê wî ve hem pirtûkek me got em çê bikin hem jî me got ku em têxine înter çimkî Şakir û wan dengbêjê mesela ku anha di pitûnî piyaseyê de têne naskirin hemen hemen her kes ku nas dike wana zaf bi girêdayî bi înterneta vê axiriyê. Hema çunkî nasnama naskirina Şakir û bavê me eynî wek hev bû. Di van salê paşî. Van salê paşî de. Bes Şakir û Reso yanî bandê wan Ji destan. Ji destan derketin. Huseyno Orginosê. Huseyno Orginosê. Desta derketine înternetê. Ew di beriya înter ez behsa beriya înternetê dikim. Beriya wî. Kek Lutfî behs dikir digot Bayqan di qehwe hebûn qarşê hev. Eh Huseynocî û Şakirocî. Şakirocî hebûn digot. Digot ku bandekî Huseyno dikete destê wan digot tu çû qehwe awa hat. Temam rûniştibûn guhê xwe dana kilamê Huseyno. Digoja digoja ew dikirin. Digo ha ha digo wala wa wa bandekî Huseyn ketiye destê me paca çawa. Digoja ket ketbûne lecê ya. Lecê. Kekê min piştî mirinê ya va esas vî qîmeta hane qîmet Ne xwedê saxiya wan dabû. Misade bike piştî mirinê daha zaf qîmet didin. Mesela Ha ew e. îsal du sal e ku bavê min wefat kiriye ku tu anha li temamî Serhedê ku devera digerî dine xwedî Kilama Senem Xanimê ser hemûşka dibêje. Belê rehma Xwedê li bavê te. Rehma Bavê te Yani destana Senem Xanimê. Hêja ye, hêja ye. Belê ez jî. Kilamekî bavê xwe tu ji me re dibêjî kekê Hikmet? Ser serê min. Erê wele xwe ji me re bêje em guhdarî bikin. Belê Xwedê ji we razî be. Bila yê ku li ser ekranê xwe jî li me dinêrin bila Fatîhe jê re bixwînin û rehmet jê re bixwînin. Xwedê zaf ji we razî be mala we ava. Ez ê kilama Keremê Elî bêjim. Keremê Elî jî ez du kelîma vira jî bê ew bikim. Kek Salih ku min got başqanê der tomergeha me, ew jî biraziyê Keremê Elî ye. Lema ku hewqa qîmeta wî jî li ba me heye ku me kire başqan. Başqanê tomergeha. Gelek selam hurmeta xwe jî bide jê re ez. Siyaseta geliyê zîlayê birayê rûnê ji derdê dilê xwe re bêje way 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 Waxê way Xaxa ev çi yek bû me yê bi serê xwe kir Maqûlo ev çi yek bû me yê bi serê xwe kir Xwedê tu nedî tu binêre me moy paşê Mela Seîd ket negeliyê zîla lardîşê li zor silê bi sê ciya ji xwe re konferans kir Kula Xwedê tê bi kulmê bikevî mala dewrêş vekê Îdrîsê Cewher Efendî Sekîne lardîşa şewitê mirdane ket negeliyê zîla Dikujin ka li pîrê 80 salî xortê dest bi hune û kir û xêlî zarê li ber çincîlê bi serê singiya ve rakê Li heyla gulî birê cara bi binê recê vara Xwedê da bi ser konî mala bavê min kezûkê day girtin destê Keremê Elî bavê Xalis kekê Fadîmê bi tevê danzdeh peyay mala bavê min kezûkê bi ser hev da kelemşekê Li heyfa min nayê li tu heyfê heyfa min tê li wê heyfê jê vara Xwedê da tu binê re Îdrîsê Cewher Efendî milîsê dewletê sekiniyê li erdîşa şewitê Devê hepsa erdîşê tu binê li efa tu egîtê mala bavê min vekê Lê dayê ca binê re Keremê Elî bavê Xalis kekê Fadîmê sekiniyê li erdîşa şewitê Leyla betilî pêçê babû simêla sore narincî ca henekê lewa pê Dikir gazî goy kerem law ew ji derma bû têl birîna xwe kir Keremê Elî bavê Xalis kekê Fadîmê digowa pole birîna bi kur xedare birîna otomatîkê Li germa ey derbekê waşê ke ji rasta ku me tê lê da ji xwe re bê fayde kir. Li heyla gulî birê heyfa min nayê li tu heyfê heyfa min tê li wê heyfê. Ji êvara Xwedê da Îdrîsê Cewher Efendiyê sekiniye dica li xergîna şewitê li mala Edoyê bo rezan peya li ser peya li xwe dixe pesna dide xwe da dibê min ê îro kiştiye kuştiye ji geliyê zîra Keremê Elî bavê Xalis kekê Fadîmê. Ma ji heyê de ca tu binêre ji şiqa hemo ya min ê ji xwe re heyfe ek vekê wayr. Waxê Axmedê Hanîfê dikir go go Cemîlê Cemîlê go dikir go Fadîmê lê xayê cara bibinêre Leylo şerekê li me çê bû xalekê li me qewmî li geliyê zîla bi sê ciyayê Kula Xwedê tê bi kulmê bikevî mala Îdrîsê Cewher Efendî dewrêş vegê jê vara Xwedê de ketine geliyê zîla Dikujin kar pîrê 80 salî xortê dest bi hene bû kir û bi xêlî zarê ber çincîlê radikin serê van sungiyayê Lê dayê cara ve binê rewezê ketime dica geliyê zîla dişûme geliyê şorê min balay xwe dayê dica li zozanê merşûkê li newala fedê dinêrim li cinaza ni kuştiyayê Dilê dayê ca binê reb ser konî mala bavê min kezûkê dayê girtin destê keremê Elî bavê xalis kekê Fadîmê danzdeh peyayê mala bavê min kezûkê Bi ser hev de da nedarî kelemçê berê wan da ne hevsa erdîşê li nava wan girtiyayê Ez ê rabû. Ji derdê dilê xwe re min ê berê xwe daye devê hevsa erdîşê Ez ê sekînê min ê kiriye pirsa keremê Elî bavê xalis kekê Fadîmê Ji kardiyana ji baş kar baş kardiyana ji girtiyayê Min dî girtikî serê xwe bilind kir got Henîfê lê xayê tu dibe ca binêre. Berê xwe bide hewşa Îdrîsê Cewher Efendî binêre li cenazê Efata ne Egîta ne Cindiyayê Ez ê rabû. Ji derdê dilê xwe re min ê berê xwe daye deca devê hewşa Îdrîsê Cewher Efendî min ê vekir min bala xwe daye min tezel bû narînê birîndar e wezê dinêrim cinazê Efata ne Egîta ne Cindiyayê Min dî cinazê Keremê Elî bavê Xalis kekê Fadîmê di nav da ne min got wezê bikevme bin mila dine gav de rakim ser darê piyayê Min bala xwe daye birîna wî kûr û xedar e min ê serê wî danî ser coka xwe min bala xwe daye di eniya kever de xûna rejor da niqutî kete ser çatê van biriyayê Lewezê li ser milê rastê vegeriya min bala xwe daye jina birîndarî mala bavê min gelek kir Ez ê rabû min ê ji birînê birîndarî mala bavê xwe re merhemekê çêkir ji qendê ji şîro eşeke bi pozê van kevçiyayê Min ê deca li ser birînê birîndarî mala bavê xwe par vekir bi danzdeh ciyayê Ez ê vegeriya min bala xwe dayê Keremê Elî bavê Xalis kekê Vadîmê rih û can dayê Ewî çaxê min zanibû tocaxê mala Mîrzê Eylo ji binî va diqediyayê Waxê waxê wax Xeywa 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 wax Xwedê we tu nedî memo ê paşê mela say sebebên Hacî kesê ku dîtiye derdê siyaseta geliyê zîla bira ji derdê dilê xwe re rûnê bêje way wax. Geliyê Zîlan, Newala Fedê. Belê evana çêkirinê bavê min e, kilam çêkirina bavê min e. Paşê piştî wexta ku bavê min çêkir apê Şakir jî hat alê me. Ji bavê min dînemîş kir ew jî tabî de bûyer yek in. Lê her dengbêjek bi tarza xwe çêdike. Dostaniya dostaniya bavê te û rehmetiyê dengbêj Şakir jî hebû. Resmê wan jî heye temaşevan dibînin. Evî resmê kengê kişandine kekê Hikmet? Ew resim salê wê 45 derbas dibe. 45. Belê. Yani 45 yani be 45 sal berê. 45 sal berê, belê belê. Wê manê de. 45 sal berê. Belê. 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 Kek Hikmet çiqas kilamê bavê te hene? Çiqas, çiqas bi jimar ez nizanim sayiya bi jimarê ez nizanim. Yahut ê ku di destê te de hene em bêjin qeydkirî. Ê qeydkirî di destê min de bawer bike ji sedî zêdetir hene. Belê. Sedî zêdetir hene tabî ki hemû ne di destê min de ma. Îca me me çawa kir? Me temam qeyd dikirin. Ew zor û zulma ku li ser me tev birin. Tev birin. Mesela min çentek tijî çal kir ez niha bi ser wan nayim. Ne wisa? Belê. Yek jî dîsa eynî û me digotin kîsik û torbe wiha kîs. Me kîsek tijî jî ji wir da wir ji wir da me yanî veşartinê. Me ji mala me da nedihîşt. Çimkî ku bihatana mala dengbêj bû wê bidîtana wata ku bigirt. Ji xwe astengîke zaf mezin li ser bavê min çêbû. Ji 12 Eylûlê de heya ku wefat kir jî ji xwe son pênc salê ku wefat kir jî ew di wê dabû, îmzayê dabû. Belê. Gelek îskence dîtin. Ev kilam kilama bavê te bû yê ku li ser Geliyê Zîlan te Belê. Belê. Ew bavê min bi xwe çêkiriye. Çêkira. Mamosta te di derheqê bûyera qewimandina vê komkujiya Zîlan. Te ji çend heban kilam sah kiriye? Yanî kêm e şêxê min. Çima kêm e? Ez wê nizanim. Te yê Kawîs Axa sah kiriye? Ku dibêje. Yanî ê erê lê. Ya nahê binê Kawîs Axa xelkê kur e. Deşta Hewlêrê. Hewlêr Akirê. Pîrmamend. Kakweys e belê. Yanî ew Geliyê Zîlanê dizane ne? Ji wê dirê kilama wî dibêje, li vê dirê kilam kêm in. Em ev yê ecêb tiştekî ye. Yanî ji bo ji bo min jî ecêb û ji bo min min ji te pirsî. Yanî qewmandinekî wiha qirêj, komkujiyekî yanî qirkirinekî ku yanî bi hûr û girt karîbe jî hema wiha 30,000 însan di Geliyê Zîlan de hatiye kuştin. Yanî xeynê nefiyê, xeynê birinê û hatinê bi rê de çi hatiye ser ê ji xwe dinya alem dizane. Li ser meselekî wiha heqeten kilam kêm in bawer kirin. Yanî kilam gelek kêm in. Li ser wî jî, li ser Dêrsimê jî. Belê komkujiya Dêrsimê jî. Piştê piştê li Dêrsimê ew komkujiya li Dêrsimê hatiye kirin ji dengbêjan anîne perwerde kirine û Nazmî Sevgen tu pê zanî. Zan ço? Yani ew tam îşê îşê wî ew bû yani. Sporê wî îşê. Sporê wî bû. Erê. Umûmî mufettîşlîk got dibêjin. Belê belê. Ew kê wan bû. Belê şêxê min niha te got kêm in. Na ne pise ez ê Dêrsimê temam kim. Bere vacî wan dengbêjan birine. He belê kirin. Bi wan kilam yanî ew ê Kurdên me yên Elewî te deyîşê wan hene. Deyîş. Halbûkî di kokê wî de jî disa Kurdî ye. Kurdî ye. Kurdî ye. Niha Kurdî deyîş kêm bûne. Tirkî dibêjin lê tam ya Kurdî ye meqam ya Ozanî. Ozanî. Eger Ozanî divê ku ez jê re ez bêjim helal bî û sivê baronekê. Baroneka Adiyamanê ew çend di cara hate programa min jî deyîşê kurmancî digo digo eslê vî ew e. Wan birin Bi wan kilam dane çêkirin. Yanî ê bi tirkî jî ê bi kurdî jî ha ne tenê tirkî. Ev e goya îşte ev e komkujiya Dêrsimê tiştekî baş e, ev e hat, dewlet hat, we ji wan axa û feodala xilas kir. Ev e ji we re bû xilasî ji bo ku wî hereketa Dêrsimê bide hindakirin. Meşrûiyetekî bidê û wê li ber çavê xelkê bide şirînkirin. Îja bi wan dengbêjan, bi wan stranbêjên hunermendê Dêrsimê bi berevacî kilam da gotin. Ji bo wê ez dibêjim li ser komkujiya Dêrsim gelekî heye. Lê berevacî. Berevacî heye rast e. Belê şêxê min qusirê nere me te me biborînî. Te got kê me çunkî ez di nava dengbêja de bûm gelek xeberdanê wan ê ku li ser bûyera ku xeber didan em ez yekî yek ez bêjim ez şahid bûm. Bi ban wan min dînemîş dikir guhê xwe dida wan. Li ser bûyerê mînanî Geliyê Zîla newêrbûn bigotana. Miheqeq. Wexta ku wexta ku bigotana û bihata girtin ku ewa bibira biçiya ew ji xwe milîs gelek bûn wan bi wan milîsana bidana tercûmekirinê ew meriya jê xilas nedibûn. Tehdît dikirin. Xilas nedibûn. Belê belê. Yanî min jî xwest ku ez meselê bînime ser vê awê. Yanî min vê cewabê dixwesta ji bo min mamoste pirsî tiştekî û heqeten cewab wî ev e. Ji tirsan. Ji tirsan bû, newêribûn bigotana ji xwe. Yanî mesela kilama Evdimecîd Axayê Sîpkî ku. Seba li ser herba Ûris e. Ser herba Ûris e, kes dengê xwe nake. Kes dengê xwe nake. Hezar cara hatiye got. Belê belê. Hemû ji kajî gotiye. Dengbêja temama jî gotiye. Çima ku qewimandina Ûris e. Bi zora to bi zora şûrê avêtiye ser alaya. Top saniye ji destê alayê. Dewayê dewayê. Yani ew heye şêxên tiştekî din ê jî heye. Piştî salên 67 68 wan a tu dizanî di nav xortê Kurdistanê de taybetî yê xwenda. Yani ê ku karibûn van kilamê hanê bela bikin yan bidine tomarkirin yaxud bidin zêdekirin kaset bûn wê çaxê. Belê kaset. Kaset bûn belkî beriya kaseta jî ew ew plaqê wan hebûn dibên kavan ji wan her aliyekî du heb standart tiştekî wisa bû. Ew ew nîzam tiştekî wisa kir ku her kes got ez sosyalîst im el kilamê şera godarî nakim. Yanî beriya ew ê beriya salên hefteyê û piştî hefteyê jî û nesla heşteyê jî û nesla îro jî. Nesla îro jî yanî mêrik dibê kilamê şera ye ez godarî nakim. Eger îro hene ez nav nabêjim, hene mesela dibe ez sosyalîst im. Ne ku li qarşî sosyalîzmê me, eleqa min sosyalîzmê bi hev tine. Ne ku li qarşî me, eleqa min wan bi hev tine. Mesela yekî birê li cîkî bibîne, eger ew kî dibe bira bibe, hema ku riyê wî dî tew dijê aciz e. Erê. Berê ê birî dane pêşiya me vê mucadele hanê kirin. Yanî em çi bikin? Kesekî dinê nekir ewan a û wezîfe jî esas wezîfa wan bû. Ê baş e sê nesl, nesla şêstî ne, nesla heftê û nesla heştê û îro. Ewa bû pênc nesl. Belê. Yanî ku em wan tiştê kevin ji neslên ewel nê nesl bi nesl negihîjne heta roja me ka em ê çi bikin? Ez benê eva ji xwe Kanaat Önderî dibêjin ya. Belê. Kanaat Önderiyê me berî ê bi rû bûn. Seyîd bûn, mela bûn. Mesela wexta di Geliyê Zîla de ku her du zarê paşê Nadir Beg û Mihemed Beg Xwedê rehma xwe li dê bavê hazira li wan ke ku Îhsan Nûrî Paşa serokatiya bavê wan a ku dewrî wan kir, îadeyê wan kir. Ku hatin ketine Geliyê Zîla mesela yek mînanê Seyîd Resûl, Seyîd Silêman, Mele Seîd vana gihandine xwe Tabii wî anî re Ferzende Beg ji wan re. Te got Seyîd Resûl kî wî kuşt? Elî Kemal bû wî kuşt? Belê Elî Kemal. Belê. Belê. Ewa di çiyayê Tendurekê de kuştin. Çiyayê Tendurekê. Belê çiyayê Tendurekê de kuştin. Heta hê tiştekî wiha jî hat gotin. Bo Seyîd Silêman jî ez kira de tam esahiya wî ez nizanim belkî wisa nebe lê wisa kîna ji min re hatiye gotinê. Belê. Ez kira gonî çinîne agir berdanê û pê Seyîd Silêman dane ser goniya donê wî ketiye ser agirê goniya. Wisa jî tiştekî wisa jî gotin. Ama zav rastiya ez nizanim. Te dît kek Kemal Subhan da go bavê min apê min ji mala Lezgîn Axa hatine. Lezgîn Axayê Şemskî ewa bona ku fikra we zêdeya fikra we her duya kê ye Lezgîn Axayê Şemsikî bavê Hec Sebrî Axa ye Hec Sebrî Axa bavê Cemal Kaya eskî AK Partî milletvekilî Agirî ye. Bavê Hecî Dilşa jina Hecî Seyîd Riza û pîrika xanima min e. Xanima min jî nebiya Hecî Seyîd Riza ye. Hecî Seyîd Riza, Seyîd Resûl lawê apê hev in. Yanî ji malbatekî ne. Erdîşê de. Yanî şêxê belkî umrê min bêtir li pêş e bi nisbetî yê we. Mesela Geliyê Zîla şerê Tendûrek û bi tevayî Agirî, Dêrsim. Mesela evana tev di helbestê Cigerxwîn de ez ji wan hîn bûme. Belê. Dor bi ne keke İbrahim. Erê Xwedê kuhê. Ez beklemiş kim kusura were min keke. Kuhê tişt negotiye. Em dikarin şta bi İbrahimê Botî jî. Ne. Qebûl dikî? Belê. Na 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 wele merdîşîn de merdîşî qebûl girtina dengbêjekî wiha baş îja berdin. Ew xeber didin da Dora te. Ev kilama dua binêrin. Heqê te ku tu kilama xwe dirêj jî bikî. Belê. Belê. Lolo İsmailo lawo ez ê radimo vê simigê diçime hîdayetê Xê Şeva êvara ha aha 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 ê ha aha ê Xe Lê êvara înê Weyla min e mal xerabê ez ê rabûm vê sibengê min ê kêcê Îsmaîlê waxê zavayê tezelo şandibû dabû Lê ser makînê Xwedê bike revê alemê îro kula xwe kul ketê xemala neyara da vê sibengê derbekî dabûne berî bedena Îsmaîlê waxê zavayê tezelo. Ez ê çûme derê koşka milek bi derê dîwanê vedikir bi derê Xwedayê qebe qeba melanin feqiyane. Dixwendin li ser singê Îsmaîlê waxê Quranê dewra Lê vê Quranê Xirabe rabe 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 Hayo Ax hayo La û xew giran Hey. Şeva êvara eyda aha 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 Lê vê qurbanê Gelo gundî jîna ro ez ê peya dibûm ortak bidim dêna xwedayê zanê mala keleş dî bûm temam rûniştine tivingê wan li ser çokê ne. Bi dî derê koşka belek şêwrimê şêwrekî giran Lê ku danîne Weyla min e korê min çavê xwe digeran e digera min ê neytibû bejna Îsmaîlê waxê zavayê tezelo Bila nava xorta rewşa Lê vê dîwanê Xwedê veke revê alimê gula xwe kul ketê xemala neyara da vê simekê derbekî dabûne berî bedena Îsmaîlê waxê zavayê tezelo. Ez ê çime derê koşka melek binê derê dîwanê vedikirim dêna xweltayê dengê qeva qeva melanim feqiyane dixwîne li ser singê Îsmaîlê waxê Quranê xitmê. Lê Yasînê. Rabe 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 Axe bê hayo axe hayo la o xew giran Xel Ez benî mexem neyê bota bû. Bot ya qirik bot. Bota ê deşta Mûşê bû. Miç ha? Ê deşta Mûşê bû. Ne mexem. Yani telafuza wî bilêvkirina wî Meqam. Xençere vîbrasyon ê botana kî bêje kî nebêje. Ew tiştek. Yani belkî meqamê dişibe yê Hesen û Asê mesela. Erê. Melekek. Yani yê devê çemê Muradê. Lê ew kî wî telafuza wî yê botan e. Ez benî min kengê ji aliyê bota hatine madem tu wisa got sebê. Hezar sal hebe. Belkî ez tune bûme yaşê min 50 sal e. Ez tune bûme. Bav kalê me hatine, hey hatine Êwirîn hatine Bitlîsê hatine, hey berbe ew ke Erdîşê hatine heta hatine Êwirîn. Hatine Mûşê jî mane. Çend sal berê texmînen? Texmîna 80 salê dikim. Ne tiştekî ne zêde. Belê. Ne zêde ye. Zemanê Mîrê Bota da û çaxê hatine. Mîrê Botan na. Mesed pey wî kekê min. Bêriya bêriya siyaseta geliyê Zîlavî. Yani belê belê çimkî tesîra heta hezar û 1910 de tu zanî hilbijartinekê hene. Kek Şakir behs kir, Şakirê me yê Şakir Ep Özdemir. Belê. Behs dikir digo gazî bapîrê min dike waliyê Sêrtê. Ji di wê çaxê de hilbijartinek heye dibên waliyê Sêrtê jê re dibêje tê raya xwe bidî kî? Dibê ez ê raya xwe bidim malbata Bedirxaniya ji ber ku du kes ji wan a di wê çaxê de bajarê Sêrtê li bajarê Sêrtê namzed bûne. Yek ji wan li bajarê Sêrtê bûye. Mesela yekek ku di doye tê minaqeşekirin lê yek eseyî li wê dirêwik bûye. Gotiye Bedirxanî mirin. Yani mîrê Bota mir. Tu raya xwe tu çi didî wan? Dibê ew çax ez ê raya xwe bidim kêlka ber serê wan. Kek Şakir behsa vê meselehanê kiribû di wê bernama wê de ya malbata Bedirxaniyê de ku me amade kiribû. Di êwan de hereket pir e. Mîrgeh erê ji ortê radibe di 1847 de lê piştî wî mesela Ezdîn Şêr radibe. Ha mîrgeh e ne mîrgeh e ew çax yanî heqeten hukmê mîrîtiyê maye nemaye ew ya hanê tiştekî din e. Nexşebendîtî berê jî em carna vê sohbeta hanê dikin. Piştî Şewbêdlayê Nehrî wana ku dikeve Kurdistanê û bêhtir bela dibe. Yanî heye lê bêhtir bela dibe. Eceba bi nexşebendîtiyê re mîr radibin ranabin, tesîra wan radibe ranabe ew tiştekî nê. Mesela behsa Abdurezaq Bedirxan ne ku tê 1914 belkî 15 ye. Ku tê ew ê, ku tê şaxê. Aha wextê ku. Belê belê tê. Yanî ji bo mesela Ermeniyan ku ew bike. Muşahede bike aslında bûyî hinekî jî bûyî ew kê hatiye ew kirin. Yanî eger ne ji wan biya yanî ev ya rastiyekî ye. Ew çax muhtila beke. Yanî ji Kurd du cephe ne ez dikarim wisa bibêjim. Du cephê çawa ne? Ne ku Kurd ji hev hez nakin û du cephe ne. Mesela cephekî jê dibê em bi Rûsa re eger em îtîfaqê bikin em dikarin welatê xwe azad bikin. Çunkî Osmanlî nemaye. Osmanli fiilen nemaye. Kontrola wan ti tiştekî falan nemaye. Di Mondrosê de jî têk diçe. 1918. Aliyek jê ê ku bi Rûsa re tev digerin, mesela yek jê Seyîd Tahayê Nehrî ye ku qeymeqamê Rewandizê bû. Yek jê Ebdurezaq Bedirxan e. Yek jê Kamil Bedirxan e li Tîflîsê ku wê çaxê dima. Yek jê Simkoyê Şikakê, Îsmaîl Awanan e. Û di serê hereketê de yek jê Şêx Ebdulselam Barzanî ye. Birayê Mela Mistefayê mezin. Evana li cepheyekî ne. Eger ne ji vana biya, di şerê cîhanê ê ewel de mesela Ermenî an çavkaniyên Ermeniya û digel gelek çavkaniya dibên mesela milyon û nîv însan ji Ermeniya hatiye kuştin. Eger ne ji vê cepha Kurda biya, ez texmîn dikim eger sê milyon hebûna Ermenî wê sê milyon batana kuştin. Yaxud ê ku xelas bûne wê xelas nebûna. Ê ku reviyane û çûne aliyê Erîwanê û Gurcistanê wan a ê ku xelas bûne. Yanî bi alîkariya Kurda disa xelas bûne. Bi alîkariya Ebdurezaq Bedirxan wan a ne. Belê belê. Çunkî ewana yanî tên heta binê Başkale ye, Wan e, qismen aliyê Colemêrgê wan e, aliyê Bêgirî ye. Yanî Muradiyê wan a ku dibêjin Çaldiran e. Belê belê. Ewana tên. Di wir de merama Ebdurezaq Bedirxan yek jê jî ew e ku ji şaxê yanî ji çataxê xwe berî Cizîra Bota bide. Lê mixabin di dinyayê de di siyaseta Rûsa de ne di wextê çarîtiya Rûsyayê de ne jî di wextê Sovyetê de. Bext tune bûye. Qet. Na. Giya li ser koka xwe êşîn dibe. Îca çima di çar de ew ê bext hebe, çima di sosyalîzma wan de tune be ya di sosyalîzmê de hebe di çar de tune be. Yanî zehmet e ew yanî tiştek zeh. Ha li cepha dinê ê ku li qarşî Rûsa şer dikin. Kor Husên Paşa yek ji wan e. Hereketa Agiriyê de Îhsan Nûrî Paşa ku wê çaxê yüzbaşî ye, ew ya hene li cepha Pasînê ye. Cepha çi Efû, cepha Ardexanê û cepha Bazîdê bi du ciyan. Abdulmecîd Beg mesela di nav de ye. Abdulmecîd Beg di nav de ye. Şêx Seîd Efendî Mala Zirkiye, mala Keremê Qolaxa Sîwana di navê de ne, mala Hezret di navê de ye, Pencînarî mala Çetowana yanî Bişar bi xwe mesela di nav vê meselê de ye. Ne mala Şêx Mehmûd wana bi êwara di nav mala Şêx Mehmûd Pencînarî belê ewana bi hev re di bin ew ê Hezret de ewana şer dikin li dijî. Heya ew ê diçe, heya Doğu Bazîdê diçe. Heya Doğu Bazîdê li mala Şewêş Efendî, hewşa Şewêş Efendî de li wê derê û keşîş palo digire û heftê heft dewrêşê ser bi por ji dêrê derdixe, devê dêrê dişkêne. Ji dêrê derdixe. Tabî malûm mesele wek ew ê tê nîşandan, wek dîn, mesela dîn tê nîşandan. Ki alîkî jê xirîstiyan e xaçparêz in, alîkî jê misliman e. Yanî mesele ne ew e. Yanî mesele li wê derê du dewlet şer dikin. Dewlet dixwazin hev tune bikin. Rûsya dibê ez ê te rakim ji ortê. Çunkî peymana wan heye. Dibê em ê te rak ji ortê. Osmanî jî dibê naxwazin. Osmanî mervê mervê Osmaniya kî heye? Şo ti kesekî pê re namîne. Filîstînî pê re neman, Erebê Sûrî pê re neman, Îraq mesel dewrî Feysel wan a bûn ew melîkê wan a ewana çûn Misir çû ji destê wan bigire heta ber ew ê çi dibêjin ber cepha Filîstîn wan a tu zanî di serê herbê de esas cepha Filîstînê Xalit Begê Cibrî heye. Belê belê. Ê ku li cephê ew e. Ataturk jî li wê cephê ye. Belê, ew jî li wê cepheyê şer dike. Ji xwe ji Kurda za yê xwendî xwendevan dî Xalid Begê Cibrî bûye. Ê xwendevan e belê. Xwendevan e kaze. Xwendevan e û bi xwe jî ewekî din e yanî karîzma ye di tarîxa Kurda de tiştekî din e ye. Belê Saadet. Me berê di programê xwe de me şirove kir Şêxê min zane. Yanî Kurd ji xwe ve hema wisa bûne du cephe ji ber xwe ve. Bûne du cephe. Hinek di wî awayî xelasbûna xwe dûr de dibînin, hinek dûr de. Dûr de dibînin, belê. Wê derê de jî kêmasî ke çêbîye. Lê ez ê tiştek din ji we re bêjim. Belê. Wextê ku em tên ser mesela û kilamekî Resûl ser Xalit Begê Cibrî dibêje. Wextê ku em têne wê derê, di wir de. Rabûna li dij Bolşewîkan yanî Sovyet û zagona Almana behs dike Şêxên. Te li wê godarî kiriye? Belê belê. Çi tesbîtek ecêb e. Ew çax. Û di wê çaxê de alîkî jê faşîst in, alîkî sosyalîst in, her duwa wek hev nîşan dide ji bo Kurdan. Belê. Çima? Mesela Xalid Beg dibê ez tamam bi Sovyetê re ez ê tev bigerim vê paşiyê. Yanî 1919 an 20 wana dibe çi mektûbekî dide sefîrê Rûsyayê ê Erzeromê. Mektûba wî li ku derket? Li ba Mistefa Kemal Atatürk derket. Zagona Almanya yanî anayasa. Çima anayasa Almanya? Almanya dibê Tirkiye îroyîn me daniye. Ne we. Îro jî hê jî li ser Tirkiyê heq û hiqûqekî, dawa heq û hiqûqekî dikin dibê me daniye. Çiqa ecêb e. Şu ewana Tirkiye xiste herbê. Belê belê belê. Neyse mijar bela bû. Mijar bela bû. Gelek herin. Herin belê. Kekê Çetîn jî ku bilûra wî sar be pêza pif naçî. Em mesela me ew e. Xwedê zane îro birçî ye. Ji dova birçî. Tehemulê bike Xwedê sibê wa bijî tişt nexwariye. De baş e kekê Hikmet. Kerem ke. Kilamekî ji me re bêje xêra te. Baş serçav. Heylê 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 ah heylê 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 eynanî Weyna xeber xweşê zar şirînê Mizan xaniye bi Quranê bi Tewratê bi Încîlê bi Sînê Nexeyê bi Yasînê Dêrisê gunda da heramî mêrê xirab min wezê Fena cara kolat xarkê Amar meşînê Ax eylê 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 Lê lê weynarî Heynarînê şeva şûnî şeva min û te bû Ji milê mexrebê heyanî mîna şevekê şevê min xafî kulekê mala we bû Min ê qewl qirarê revê bi narîna xwe re dabû Ez ê diçime dewsa qewla li qirara min dînarîna min wir nebû Ax eylê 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 ey narînê Me başta heramî me xirab da serê xwe bidye xewa şirîn heşyar nebû Ax eylê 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 lê lê wey narînê way. Dêrê gewra meşî têmo esko ji gulê Kelişê tu ra be destê xwe va destê em xwe wezê tebrewîn bavê ji me ce padşayê Mûsilê Kelişa heval loma ji min neke keleşa min şen sal ez berdarê heramî me xirab da hem bi derde hem bi kulê Ax heylê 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 lê lê weynarî way. Weyla xeber xweşê zar şirînê Me son xariye bi Quranê bi Tewratê bi Încîlê bi Sînê nexê bi Yasînê Dêrisê gunda de heramî mêrê xirabim re wezê Memedê Paniyê Nuredînê Mete Keremê Oşe Celadînê Babiya Taharê Qeranê Şakirê Qereyaziyê Leca Zibinêre Elbariyê Mufatnosê Ela Mihemedê Nenecaniyê Hildê Malê Wermeşînê Ax heylê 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 Lê lê weynarînê Saeta we xweş spas bo we. Ser car saeta we xweş. Tam kete modê yani. Kete modê dibe geriya vir da wê da asıl peyda kir. Dibe eger nekarbûnek jî hebe ji birçîbûna wî ye. Dibe ez birçî me erê. Peki saeta te jî xweş. Saeta we jî xweş. Peki İbrahim em dor bidne te. Belê wele ez diqilqilim ya Xwedê. Diqilqilî. Belê. Bê navbir. Ez Xwedê rebê ez bêjim yani ez titremiş dibim. Erê wele ez zaf hizkim min negotinê. Çi qat bêjin ez were bêjim. Dê bi kilama ewel pê germ bû. Hema di sê ferda wextê go germ bû. Kîja kilam dibêje zû germ dibe lê. Belê. Ha ew baş e. Em dor bidinê. Ew baş e belê. Hemine diqilqile. Belê. Ax wîlolo wey Hey. Lolo baba zîlo rabim koşkekî ji bavê Edora çêkim li hudûdê Îranê deverê da ê hu ê. Hu ez ê dîwar qalim daynê pencereke piçûk tê da çêkim bûna bê xwe ya perçê topê ye ê hu ê. Şahidê şîdê bavê Edo li dinyayê pir e gelek heye ê hu ê. Bavê Erdol Îranê siyar bûye bona şeref û hesiyeta topraxa namûsa me kurmanca. Êja berê xwe da evê oxirê serê xwe dabû li vî rêye ê û ê. Were wî lo lo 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 û ê. Ax wî lo lo ê wey bo ax hey. Lolo bava ez îro rabim koşkekî ji bavê Edo ra çêkim li hudûdê Îranê ji qirava ji qiraca ê hu ê. Wezê reşetekî binivîsim cem dixtora bona birîndara nexweşa dixtor û îlaca ê hu ê. Şahidê şîdê bavê Edo li dinyayê pir in pir gelek ê. Li Îranê siyar bûye bûna şerem û hesiyeta topraxa namûsa me kurmanca. Îja berê xwe dabû vê oxirê serê xwe dabû li vî rêyê ê hu ê. Were wîlo lo wîlo lo wîlo lo wîlo lo wîlo lo wîlo lo hu ê. Ax wîlo lo ê wey bo xêl. Lolo baba îro bavê Edo siyar bûye li hudûdê Îranê hespekî hektaye ê hu ê. Ez di binê bavê Edo da têye di bin mile di tey sebira fena vaye ê hu ê. Bavê Edo li Îranê siyar bûye bona şerem û heziyeta topraxa namûsa me kurmanca. Êja berê xwe dabû vê oxirê serê xwe dabû li vî rêye ê hu ê. Were wîlo lo wîlo lo wîlo lo wîlo lo wîlo lo wîlo lo ê hu ê. Ax wîlo lo ê wey bo xel. Saeta te xweş, saeta te xweş. Rehma Xwedê li bavê Edo, li Kor Huseyîn Paşayê Heyderî. Amîn. Ez benî em hatine dawiya programê. Belê xilas e wextê me. Me got belkî xilas nebe em ê pêce bêjin. Hêvî Xwedê kek İbrahimê nû germ bûbûne Allah wekî. Wala em teze ka ka bû çi? Teze nû germ bû ew jî te xilas kir. De bira bi xêr be. Xwedê ji we razî be mala we. Ez ben ew nak yani kilam îşê rojekî du roj sê roj nîne. Sal û zemana xilas nabe. Bi çend hezar sala ye. Belê. Yanî zargotinekî yanî edebiyata devkî nav kurda de dewam dike tê heta îro vana yanî pirê wî jî nehatiye qeydkirin. Ew bi sebdemên berê ku te behs kir qedexebûn yanî ne jî îro vaye ji qedexebûn nizam me dîtiye nedîtiye û ji wextê bavêm ba bavêm 1897 hatiye dinyayê qedexe bû ji wextê wî zarûtiya wî û heta van çend salê paşî. Çend salê paşî êdî ku guhrî û televîzyon û tişt miştê wisa ew baş e hêdî hêdî pêşî lê vedibe. Ya bi rojek du roj sê ro bernameyek du bername sê bername xelas nabe. Na tiştê xweş yê ew e ji xwe xwe meriv mîna şekirokê xwe di devê di binê zimanê temaşevanan de xwe tamekî bihêle Hebek şêrîn be. Hindik lê rindik. Belê. Ê piştê ku têr bûn hefteya were û programek gudarî nekin temaşe bikin. Belê rast e. Daîma tamawî di binê zimanê wan de. Zimanê wan de bimîne be hebek şêrîn be belê. Yekê Hikmet mala te ava. Gelek însanekî muhteremî, tu însanek şêrînî, tu însanek rewşenbêrî. Ew şêrînî ya we ye. Ez gelek memnûn bûm naskirina te û bi vê programê tu hazir bûyî li vir te xizmeta programa me kir. Ez li ser navê xwe û li ser navê hevalê xwe spasiyê xwe pêşkeşê cenabê te dikim. Spas kar bî, Xwedê ji we razî be, mala we ava. We jî derê xwe, dilê xwe li me vekir. Me jî Hediyekî xwe yê piçûk dilê xwe ji we re anî. Hûn ê qebûl bikin. Çi ji destê me hat, me çi qedand, me ji we re pêşkêş kir. Înşallah ji îro şûnda jî em çi biqedînin, em her dem li ba we ne. Em ê li ba we bin înşallah. Mala te ava bira. Dengbêj Îbrahîm, gelek memnûn dîsa bi naskirina te ve cara ewil bû di programê de. Tu bû mêvanê me. Belê. Naskirina te jî em gelekî dilşa bûn. Em bextewar bûn û em jî ji te re bextewarî û dilşahî ji vir pê de jî di heyata te de. Em ji te re divên Xwedê te ji serê zarokê te kêm neke. Amîn. Xwedê te ji serê civaka Kurd jî kêm neke çimkî tu dengbêj î. Daîma em dibêjin Xwedê serê vê civakê ji dengbêjan kêm neke. Amîn. Bavê Xelîl tu westiyayî barkî yan na? Tan min binêre çawa bû me. Xwedê te te pes dibe çi? Li min binêrin. Pert. Pert bûye ne? Wela westiya Xwedê. Xwedê selatî de te jî mala te ava. Xwedê te serê me kêm neke. Şêxê min ku musada te hebe ez silavek duduya zê ji hevalê xwe re pêşkêş bikim. Silav û hurmeta xwe ji temamê Kurda, temamê Kurdê dinyayê ji temamê însanan re pêşkêş dikim. Bêtir ji kekê Tevfîq Birayê Tevfîq Deniz. Apê Apê Şakir Tevfîq Deniz niha Stenbolê ye. Bîra min ez ê jî silavê xwe ji re rêkim. Belê zavayê min wê derê her du cînarê hev dune. Belê Yaşar li wî malbata wî silav dikim. Li Erdîşê jî dengbêjê bi tûnî dengbêjê Erdîşê silav dikim. Hurmeta xwe dişînim û ji Sidîq û Zekî û apê Hecî Sadiq re jî bêtir selama xwe dişînim. Selam û hurmetê me ji wan re heye. Ji temamê re selam hurmetê me heye. Bira me efû bikin zemanê me tune ku em navê hemûşkan Belê. Nayne gotin. Belê. Eko te çi fehm kir ji vê programê, te çi ji me re bibêjî di vê dawiyê? Ez benê di program daîma program baş in. Program ku ne baş bin ji me re baş dike. Saet xweş. Her tişt destê însan de ye. Bi rastî her kes di texma xwe de li gor îmkanê xwe û tiştê ku dîtiye têr û tijî ye. Û ez bawer im her kesek dikare tiştekî bide civaka kurd. İnşallah. Çunkî em li hev dinêrin û bi dayîn û standina em tişta ji hev fêr dibin, em didine hev. Ev ya hanê ji sebiyê biçûk bigire heta ê me yê herî mezin. Ev di nava me de pêwist e em bidin bistînin. Û bi rastî jî wek rêxistin bi xwe tiştekî din e yanî dernek ku cenabê te behs kir rêxistin yanî dayîn û standinekî belkî zêde ew e. Zêde bi çi dibêjin şid Siq ku dibên ya yanî dayîn û standinekî zexm e di nav civakê de ew îmkan hene ji aliyê qanûnî ve jî ew îmkan hene. Yanî ez hêviya dewama xebata te dikim û serkeftinê dixwazim. Her wiha Kek Îbrahîm di jiyana te de jî ji te û malbata te re serkeftinê dixwazim. Kek Çetîn ji xwe ew daîmî ye. Ê wî Tu derda nebînî. Derda nabînim înşallah. Hûn jî bi min re her sax bin. Navê navê kurê xwe daniye Derdo. Daniye Derdo ji bo ku derda nebîne. Yanî ew were bîrayî vê ez derda nabînim. Emrek dirêj bide Derdo. Welamê te xweştir ez. Spasiya karmendên pişt kamerayê dikim. Ji rejiyê bigire heta kameramanê me û kemanjenê me. Saeta te ve xweş. Saeta te ve xweş bî. Belê ez benî. Em hatine dawiya bernama xwe belkî yanî bi raya min û bi raya me me programekî bernamekî xweş bi dilê xwe ji we re çêkir. Belkî hinekî bi xeydin bêjin wela we gotinê xwe dirêj kiriye me efû kir. Belkî hinekî bêjin yaho ev dengbêj nînin dengbêj em in çima hûn gazî me nekin bila ew jî me efû kir ciyê wan e jî wan wan e jî. Ez dizanim niha hûn çi dibêjin çi dibêjin. Hîs dikim ya di navbera me de têkiliyekî wiha çêbiye. Mamosta Yan jî bêjin ya çetî nizane li bilûrê de ka çi zane ku li bilûrê de hene jî bêjin ya ya Rabbî. Walla di ser wî de bilûr tune, di ser wî de mey tune ne. Yê hinekî bêjin ya cal riyê vî cal serê vî welhasilê kelam her celeb niha em dizan ku wan li me dinêrin. Lê em ji we tev jî hez dikin ez benî û vê hezkirinê jî em dixwazin ku daîmî be û baqî be. Vê heftê ji Erdîşê du dengbêjên me yê hêja hatin di civata me de rûniştin. Hem civata me bû bi saya serê Seyda Mehmûd û hem jî kilamê me hem jî civata me gelek xweş bû geş bû bi dilê me. Em hêvîdar in ku bi dilê we her kesa be jî hefteya were wextê roj û saeta me hat dîsa bi kêfxweşiyekî mezin bi hêviya hevdîtinekî dinê niha bi xatirê we her tişt bi dilê we be. Her tişt bi xêr, silametî ji mala we ji derî şîpkê we kêm nebe înşallah. Bînin di xêr û xweşiyê de êvar baş. Şev yeka des hezara Nobedar zare zare. Rabû çû kete serê axurê tewra jînarê. Bila xêrê bide ji me.